Bavê xanim kî teyr û tûre danga xwe vedana danga xwe rengîyo. Sê sal li ser karesata Şingarê derbas bîn û ev sal e bo xelkê Şingarê nexweştirîn û dirêjtirîn sal in. Çunke ji bilî kuştin û wêrankirina ser destê tîrorîstên DAIŞ dîtîn, zorbeya keç û jinên Êzdî di destê tîrorîstan de mayne û hêviyên wan yên serekî jî azadkirina wan e. Daxwaziya me xweş ku birayê me destê DAIŞ derêxin. Hêviya me ji Herêma Kurdistanê û Iraqê van xwişk û birayê me ji destê DAIŞ derêxin. Hêviya me ew e. Daxwaz dikin zarokê me ew ê girtî hemû zarokê me ne, hemû birayê me ne, xwişk û dakê me ne. Me divê hemû ji destê DAIŞ bên. Me divê misaedê bikin û weka hemû ji destê DAIŞ bên û. Van keç ku jina zû ji destê DAIŞ rizgar bikin û cînosayê ji me re bitebiqînin. Amintiya me Şingal nayê nûm vegerîn. Hemû aliyên me dijminên. Gelek bi serê me hatiye. Heta tu bijî bes e. Bi çavên girî û dilên tijî xem, ev e sê sal e berdewam çavê wan yê li vegeriyana kiç û jin û xwişk û kes û karên xwe. Ev e sê sal e dixwazin bêhne azadkirin û karesata Şingarê jî bi cînosayê bihête naskirin. Lê hişta Hêviyên wan di rê de mayne. Kirîn û firotinê bi dak û xwişkên me dikin, tenê ne bi dak û xwişkên me, hemû kesê Êzdî, hemû xelkê Şingalî. Me hêvî ji Xwedê heye dak û xwişkên me li me vegerîn cînosayîd. Xwedê da ki pam hemû şingê ve rezîrê sibeha ta îvarî em digirîn em nizanim çilo bikên em li van çadika de haciz bûn. Kurkê min Xwedê şeş heft keç kin û kurkeka çî hate kuştin û tiştekî wan nîne. Dî min xemdar in, em bi av û hêstir in, em bi girî ne, em bi rezîlî ne. Ya piştî yekî rast xwe nakuje, bes Xwedê dilê me tijî qetil û xwîn e. Sê sala gelekê nexweş bû. Her her rojeke reşeke her nexweştir dibe. Axiftinên me rabin nû dibin nexweştir dibe. Me zarokên xwe nedîne ve sê sala. Li sê meha sala 2014 Şingar bi gund û komalgeh û nahên xwe ve kete li jêr destê tîrorîstên DAIŞ. Wan tîrorîstan dîr ji hemî binemayên mirovatiyê tawanên mezin derheqê Êzdiyan encam dan. Ji bilî kuştin û wêrankirinê hejmareka zora kiç û jinên wan birin. Tanûke jî beşekê zoriyê wan di destê tîrorîstan de mayne. Sê sal ser karesata Şingarê derbas bîn û hêşta xelkê wê çaverê azadkirina kes û karên xwe ne ji dest tîrorîstên DAIŞ û hêşta bêhêvî nebîne ku rojekê bi kes û karên xwe şad bibin. Re'et Omer, Kurdistan News, Zaxo.